Dewletekî wisa dewletekî mezin e ku her tim tenduristiya hemwelatiyê xwe dixwaze. Birayê min ê delal, ev dewlet dixwaze alîkariya we bike. Tu qe çi dikî silamet saete xweş in bo vê min. Spas abê. Ji kerema xwe re tu dikarî hejmara nasnameya xwe ji birê xwe yê delal re bêjî? Ji ber çi? Em em dixwazin alîkariya we bikin. Ez wek memûrê dewletê her tim wekî dewletê dixwazim hemwelatiyên vî welatê bi tenduristiya xwe bijîn, em alîkariya wan bikin. Alîkarî? Êge dibêjin dewlet alîkarî nake. Werin lê binerin bi lê çawa dikin. Ka birayê min ji kerema xwe re tu hejmara xwe ya nasnameya xwe bide birayê xwe. 374. 374. 780. 780. 570. 1 2 3 4 û 5. 3000. 3000 ceza min ji te re nivîsî birayê min. Ceza? Erê bûvê me. Tu çima derve xwarin dixwî? Li derve xwarin qedexe ye. Ê li ku bixwim? Ma ji min re çi birayê min tu dixwazî biçe biçe mala xwe bixwe tu dixwazî biçe loqentê bixwe tu çima derve dixwî? Binêr li vê derê çi dinivîse? Derve xwarin Qedexe ye. Ê te qedexe ye berê nivisand. Ê loqintê qedexe. Li kolanê jî qedexe. Tu ji xwe mala min tune cihê ez lê dişixulim bi şev li wir dibînim. Ê wê demê loqinta bigirin. Heq navê Xwedê ewa dewletê rexne dike. Ma ji te re çend loqinta qedexe ye derve qedexe ye. Heja here mala xwe bixwe. Ê mala min tune. Ê wê demê here cihê xwe yê kar bixwe. Yaw min got heya biçim kar dirma xwe li vir xwe hîn venebûye ez li hêviya min. Wele birayê min min eleqeder nake binêre aha lewhe li vê derê ye divê qedexe ye ez ê sê milyar ceza ji te re binivîsim. Ya ma meşê min yek û nîv ez ê sê milyar ji ku bînim? Ew min eleqeder nake lê ew moska te çima ber devê te nîne? Ya ma min viya daxist da ku dirma xwe bixwim ma ez ê bi guhê xwe bixwim dirmê. Ez sê milyar jî ji bo wî dinivîsim. Ya meşê min yek û nîv ez ê ji ku bînim? Wele birê min min eleqeder nake ca ji kerema xwe re navê te çi bû? Navê xwe bêje ha? Sizayî. Sezayî. Sizayî Sizayî bi kurdî ye. Sezayî? Sizayî. Ew jî qedexe ye. Ew çima qedexe ye? Ma qedexe ye, navê Sizayî qedexe ye. Yaw navê kurmancî çima qedexe ye? Yaw birayê min navê kurmancî çima qedexe be, navê Sizayî qedexe ye heyran. Ê ji ber çi? Ê birayê min, em bêjin tu li vê derê çar pênc heb mirov hatin ji vir re derbas bûn gotin wey eva ciwanekî çiqas aqil e, elo navê te çi ye? Sizayî. Ey naveke çi xweş nîne. Ê wê demê dê çi watê hemwelatiyê me navê te hez nekirin. Ê em jî wek dewlet tiştê ku hemwelatiyê me hez nekin em jî hez nakin, qedexe ye. Binêr, aha. Ew kî neke ku ji navê me hez nekin? He? Qedexe. Ka nasnameya xwe bide min. Ji te kerem ke. Ha. He? Ev çi ye? Du milyar jî ji bo wî cezo. Ê ji bo wî çima? Ê binayê min ma ev nasname hemû hatine rankirin, nasname nû heye. Tu çima naçî ji xwe re nasnama nû nastînî? Yaw ez ê derxim birêz karim min biborin lê bi du milyar ez karim nasnama tevahiya gund derxim. Nasnama? Ha? Ê birayê me tê nasnama tevahiya gund çima derxî? Ez ê nasnama tevahiya gund çima derxim? Ê te gavek di berê got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Na min negot ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Ê birayê min te hêja gavek din ji min re got te got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Em em bêjim min got tu jî hema cî de ceza dinivisînî ma. We bihîst ne? Ji memûrê dewletê re qêriya. Memûrê dewletê re qêriya du milyar jî ji bo wî ceza te re dinivisî. Ez ê ewqa pere ji ku derê bînim? Wele min eleqeder nake. Dewletê vê karê daye min ez jî vê karê pêk tînim. Bila navbera me de be. Pir xweşa min diçe. Ya dike. Birêz karmend binêre. Min got ez durumekî bixwim heya biçim kar. Te min jî rê de sekinand û gora kêfa xwe tu ji min re ceza dibirî. Ê heq navê Xwedê te bi xwe devê xwe ve got birayê me. Ê binêre tu dibêjî ez diçim kar. Yanê çi? Yanê tu pereyan qezenc dikî. Tu dibêjî ez têm ji xwe re dirûma distînim. Yanê çi? Tu dikarî dirûma bistînî. Wê demê tu dikarî van cezayan jî bidî birayê me. Ya ma dirûm 5 milyon e 5 milyon. Ma em karin tiştê biha bikirin. Her tişt pir biha bûye. Wow! Yanê tu dibêjî li vî welatî devalûasyon heye. Devalûasyon tu dixwazî bêjî li vî welatî devalûasyon heye. Tu dixwazî dibêjî ekonomiya me ne baş e. Tu dibêjî ev hikûmet di dewletê re îdare nake. Tu dibêjî ekonomiya vê miletê ne baş e. Ne. Ya ez ê nikarim wî peyva bibêjim. Wa, Tirkî jî nizanî. Ji bo ku tu Tirkî jî nizanî çar milyar ceza ji te re. Binivîse. Êga nenivîse ez gora. Aha min ji te re nivîsî. Bi ser ez navê te jî binivîsim. Oh. Oh. De kerem ke. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Ha, vana jî hilde. Derriya te vekirî be kerem ke.